خۆشحاڵم کە ئەمڕۆ لە میوانداری بەڕێز کاک مایکل داین کە ناوێکی ئاشنا و کوردناس و کوردزانێکی زۆر بەناوبانگە. من زۆر لەسەر کاک مایکل قسە ناکەم، دەهێڵمەوە بۆ کاک هاشم ئەحمەدزادە باشتر دەیناسێنێ و ئەو باسەی کە تەقدیمی ئەکا. من تەنیا ویستم کە لەگەڵ بەخێرهاتنی ئێوە زۆر بەخێرهاتنی ئەویش بکەم. ئەمڕۆ لەسەر بابەتێکی زۆر تایبەتی قسان دەکا کە لەو بارودۆخی سیاسی کوردستان لەوانەیە بابەتەکە سیاسی نەبێ، بەڵام زۆر گرینگە و نیشانەی بایەخدانی زۆر جدیانە و کوردناسانەی کاک مایکلە لەسەر ئەدەب و ڕۆشەنبیری کوردی و لەسەر تاریخی ڕۆشەنبیری میللەتی ئێمە. هیوادارم ئەوە بێتە هۆکارێک بۆ ئەوەی کە دیقەت و ئیهتیمامی ئەدیب و لێکۆڵەرانی کورد لەو بوارە ڕابکێشێ و ئەو دانیشتنە بێتە مناسەبەتێک بۆ ئەوەی کە لەو ڕووەشەوە هاوکاری زیاد بن. جارێکی دیکە بەخێرهاتنی کاک مایکڵ دەکەم و داوا لە کاک هاشم ئەکەم کە بێ قسەکانی من تەواو کە لە ناساندنی کاک مایکڵ بێ ئێرە بۆی تەزیل بنجا. تێبینی دیکەی ئی بەشی تۆماری شێخ لەن ئەوانەی کە مداخلە ئەکەن لێرە قسەکە بکەن بۆ ئەوەی کە بتوانین بە دەنگ و بە ڕەنگ تەزیلی بکەین، دوایی لە وێبسایتەکەمان بڵاو بێتەوە و ئێمەش وەکو ئەرشیف لەبەر دەستمان بێت. زۆر سوپاستان دەکەم، بەخێر بێن. منیش هەموو لایەکتان بەخێراتن دەکەم، بەخێر بێن سەرچاوە. وەکو پێناساندنێکی کورت لەسەر پرۆفسۆر مایکل یا بە هۆلەندەکەی میخێل ویسێنبێرگ، پێشینەی ئاشنایەتی من لەگەڵ میخێلی دەگەڕێتەوە سەر ناسینی من بۆ مارتین وان براینسێنی کە من هەمیشە موعجیبی بووم، ئێستاش هەرم، هەمیشە دەیگێڕمەوە، لە چەند کۆنفرانسی تر گێڕاومەتەوە. لێم دەپرسی چۆن بوو حەزی لە بواری کوردایەتی و لێکۆڵینەوە لەسەر کوردان کرد، هەمووی بۆ دەگێڕامەوە، وەک لە پێشەکی کتێبی ئاغا شێخ و دەوڵەتیشدا نووسیوێتەوە، کەسانی خوێندوویانەتەوە کە چۆن لەگەڵ کوردان ئاشنا بوو، چۆن هاتە سەر لێکۆڵینەوە لەسەر کوردان. منیش وەکو هەموو کوردێکی دیکە سپاسم دەکرد، پەسنم دەدا کە حەزی منی زۆر بەو کارانە بینی، کوتی کوڕێکی گەنج هەیە ئەو لە من باشترە بەو شتانە کە پرسیاری وای لێ بکەی. من زۆرم پێ سەیر بوو کوڕێک گەنج بێ و لەوی باشتر بێ، دوای دیتم ئەو کوڕە گەنجە ئەم مایکەلە. یانی بە تایبەتی هێندێک پرسیارم لە مارتینی بوو کە لەبارەی discourse و فوکۆ و شتانە، هەمیشە ئیرجاعی دەدام بە مایکەلی و دوای کە مایکلم ناسی دیتم واقعەن مارتین ڕاست دەکات. مایکل ساڵانیکی زۆر لەسەر کورد کاری دەکرد، بەڵام دەورەی غەیبەتی سوغرای 15 ساڵەی هەبوو، دیسان گەڕاوە بە خکەوچیەوە. لەم ساڵانەی دواییدا زۆر چالاکانەتر کاری کردووە لەسەر کورد، بۆ نموونە مەموزینی خانی تەرجومە کردۆتەوە بە هولەندی، لەژێر چاپدایە و قەرار بوو ئەو ساڵ دەرچێ، ئێستا دەرنەچوو بەڵام بە زوویی دەردەچێ. کارێکی زۆر باشتری کە کردوویەتێ وەکوو لێکۆڵینەوە لەسەر لایەنی کوردی، لێکۆڵینەوەیەکە کە پار لە گۆواری نێونەتەوەیی Iranian Studies، لێکۆڵینەوەی ئێرانی چاپ بوو لەسەر ئەلی تەرەماخی. ڕەنگە بۆ ئێمە کورد بۆ خۆمان ئەوە یانی ناوەکەی حەتمەن گوێمان لێ بوو، بەڵام ئەوا بچین لێکۆڵینەوەی وردی لەسەر بکەین وەکوو یەکەم گرامێرنووسی کورد و وەکوو یەکەم کەس کە لە مەدرەسان ڕا دەست پێ دەکا و بە جۆرەی لێکۆڵینەوەکەی مایکەلی یەکەم تروسکایی ناسیونالیزمی کوردیە کە بە مۆدێلی ناسیونالیزمی ڕۆژاوایی کە چۆن ئەوەی پێی دەڵێن vernacularization یانی زمانی مەحەلی، هەوڵی عەلی تەرەماخی بۆ بۆ گڕامێری زمانی کوردی و وشەدانان و ئەوانە بە سەرەتایەک بۆ ناسیونالیزمی کوردی دادەنێ. ئەو کەسانی کە حەزیان لێ بێ ئەم وتارە چاپ کراوە لە International Journal of Iranian Studies کە لە ئەمریکا دەردەچێ، دەتوانن وتارەکەی بخوێننەوە. بەداخەوە ئێستا نەبۆتە کوردی، بەڵام هەر لەو وتارەیدا دەبینن بەربڵاوی لێکۆڵینەوەی مایکەلی لەسەر سەرچاوە هەم لە بواری تئوریک هەم لە باری بڵێین ئێمپری پراتیکی کوردی. غەیری ئەو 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 مقالە مەشهوورەی کە لە زۆر کۆنفرانسانیشدا باسی کردووە، باسێکی ئەم ئاخیرانە دەست پێ کردووە لەسەر مەموزینی، وەک ئێمە هەموومان دەزانین مەموزین سەرچاوەی زۆر لێکۆڵینەوەی کوردی و دەرەوەی کوردی یا لێکۆڵەرەوانی غەربی بووە، بەڵام بۆچوونی مایکێلی لە ئەو ئەو ئاستانە دەرباز بوو. یانی هاتۆتە لایەنی بڵێین زمانی و تێرمی دە نێو خودی مەم و زین دا کە مەسەلەن سێکسواڵیتی چۆنە، خۆشەویستی چۆنە و ئەوەش دەگەرێتەوە سەر پسپۆڕی تایبەتی مایکل. مایکل لە ئەنیستیتۆی فەلسەفە لە لە بڵێین دیپارتمێنتی فەلسەفە لە زانکۆی ئامستردام دەرسێ دەڵا. تێزی دوکتوراکەی وەختی خۆی لە سەر مێتافۆر بووە. هەر ئەوە نیشان دەدا کە مایکل حەزێکی تایبەتی لە زمانە، مێتافۆر، لێکۆڵینەوەی ئەدەبیانە، بەڵام بە ڕیشەیەکی فەلسەفی. و لایەنی گرنگی لێکۆڵینەوەی مایکل هەمیشە دەوەیدا بوو کە تێکەڵاوێک لە بڵێین سوننەتی فەلسەفی analytical، لێکدانەوەیی، لەگەڵ ئوڕووپایی continental، کە ئەوە گەر لە تێزەکەی چاو لێ بکەی و لەو کتێبەی کە ئێستا بۆ خۆی نووسیوێتەوە لە زانکۆی ئەمستردام و کتێبی دەرسی فەلسەفی دەخوێندرێ، دەبینی کە لایەنی دەسەڵات لە زماندا زۆر بەرجەستە دەکا. باسی ئەوڕۆشی کە من شانسی ئەوەم هەبوو لە دوو دەرفەتی دیکە لە دوو کۆنفرانسی دیکەدا گوێم لێ بووبێ هەر ئەوەیە کە sexuality، ئەوەی کە مە بە جنس ناساندوومانە و تەرجومەمان کردۆتەوە، و خۆشەویستی لە مەم و زینی خانیدا بڕێکیش لەوەی زیاتر خۆشەویستی بە جۆری جیاوازی و لایەنی جێندەری، لایەنی transsexual هەمان باس دەکا. من چیدیکە وەختی ئێوە ناگرم، قسەکان دەدەم بە مایکلی. دیسان زۆر بەخێر بێی مایکل، ئەمە گوێت لێ دەگرین و مایکل کرمانجی زۆر جوان دەزانێ، بە کرمانجی قسە دەکا، غەمت نەبێ هەموو بە کرمانجی حاڵی دەبن. باشە بەخێر. من زۆر خۆشحاڵم و تایبەتی گەلەک سپاسدارم زۆر سپاسدارم بۆ دەبەتکردنی خۆتان. مەخابن من بە سۆرانی زۆر چاک نەزانم لەبەرئەوەی ئەبێ من کورمانجی قسە بکەم ئەگەر تا شیتێک بە کوردی خۆم زەحمەت بە لێروە PowerPoint بە زمانی ئینگلیزیش هەیە یانی ئێوە توانین ئێوە توانن نەتۆزێکیش ببینن ئەگەر پرسیارەکان باسی کوردی خۆم هەبێ رەنگە هەشم بتوانە تەرجیمە بکە و خوازانە پێویست نەبێ. من باسی مەم و زینەکەم و لێرەوە title بە کوردی کورمانج ئشکێ نەکرن ژ بۆ خوە ئامانج ئەو پەرچەکێ لە ناو مەم و زینە. من بە تایبەتی باسی خۆشەویستی و sexuality لە مەم و زینێ دە قسە ئەکەم. هەر وەکی تێزانین مەم و زین ئستا وەکی ئێپۆسە نەتەوەییە کوردان هاتیە دیتن، یانی وەکی national epic تێ دیتن و ئەو پرتووک لە سەد ساڵە بیستان جاری یەکەم هاتیە چاپ کرن. لێ ئەم هەموو باوەر کن، ئەم هەموو دزانن کۆ حکایەتە مەم و زینە وەکی مێتافۆرێک ژ بۆ حاڵە کوردستان هاتیە نویساندن. مەسەلا کوردستان هاتیە پەرچ کرن و ئەو نکار ببن یەک و وەها لە ئێپۆسە مەم و زینە ژی دوو عاشق، عاشقێن مەم و زینێ ئەو نکارن ببن یەک، ئەو نکارن ببن، ئەو نکارن بزەوجن و ژ بۆ وی ئەو حکایە وەکی مێتافۆرێک ژ بۆ رەوشە کوردان هاتیە خوەندن. لە تەرف دن ژی لە عەین وەقت ژی ئێپۆسێکی مەثنەویە گەلەک لەسەر عشق دنویسە و بە تایبەتی لەسەر حوب یان مەحبوب و مەحەبە یانی ئەو کەلمێن کلاسیک ئێ تەسەوفن و بە گشتی ئەو لەسەر مەحبوبێ حەقیقی و مەجازی دنویسە و ئەو مەحبوبێ حەقیقی و مەجازی چیە و کیە؟ یانی عشقێ حەقیقی و مەجازی لە یەک تەرەف عشقی تەسەوف عشقی ژ بۆ خودایە تشتێکی تەسەوفی ژیە و لە تەرەفی دن عشقی مەجازی ئەو دبێژە عشقی جەستانی عشقی لە ناو مرۆڤ و ژن ە و ئێپۆسەکە لەسەر عشق یانی خۆشەویستیە لێ هەر پەرچێن عشق هەر پەرچێن خۆشەویستی تێدا ژی هەیە یانی عشقی جەستەنی یانی sexuality تێدا ژی هەیە و گەلەک لەسەر وێ تێ نویساندن و عشقی mystic عشقی سوفی تێدا ژی هەیە ژ بۆ خودا. ژ وی من دخواست سێ تشت بکەم لڤر. بەرێ هەر تشت من دخواست لەسەر خۆشەویستی و لەسەر sexuality گاڤە کۆ لە مەم و زین تێدا تێ نویساندن دخوازم بئاخڤم و پاشێ من دخواست لەسەر جێندر یانی. Bi Kurdî baş nizanim cinsaniye yan Cinsî komelayetî de. Cinsî komelayetî û normê yanî kanûnên cinsî cinsaniye çawa tên dîtin li nav Mem û Zînê de û bi taybetî min dixwast bi perspektîfa mejûyî seksuelitî bikim. Yanî li mejûyî akademîk gelek li ser mejûyê seksuelitî tê nivîsandin. Ew ne tiştekê tenê tebîî yan natural e, tarîxî mejûyî jî heye. Û paşê min dixwest li ser yek tîpekê xoşewîstî biaxivim ku li Mem û Zînê tê de tune. Yanî gelek eşq tê de heye lê yek eşqekê muhim tê de tune û ez niha nabêjim kîjan eşq e. Baş e, em ew tê zanîn lê hemû wer nake ku em pirtûka Mem û Zînê parçeke kevneşopiya edebî ye û bi taybetî parçeke kevneşopiya îranî ye. Ne tenê farsî lê îranî yanî kevneşopiyeke kozmopolîtîk e ku ji Balkanê heta Îran û Tirkiye û Afganistan û Hindistanê jî û heta Îndonezya jî hatiye nivîsandin. Eposên klasîk ên farsî bi hemû ziman hatine wergerandin û gelek wekî model hatine dîtin. Û bi taybetî eposên metnewî ên Nîzamî û bi taybetî eposa hikayeyê metnewî yanî Leylî û Mecnûn gelek bi nav û deng e. Û li eposa Nîzamî jî ew eşqê heqîqî û mecazî heye, yanî eşqê mecazî li nav Qeys yanî Mecnûn û Leyla ye û ew nikarin bizewicin û ew her du dimirin ji eşqê xwe. Lê manayî tesewuf tê de jî heye, yanî eger eşqê mecazî nikare bibe tam, ew nikare bibe consummated, yanî eger ew nekarin bizewicin, eşqê heqîqî dibe pakijtir. Yanî eşq bi ew rewşa zehmet pakijtir dibe. Yanî bi îngilîzî em dikarin bibêjin purification. Eger eşqê li nav mirov û jin çê nabe, eşqê dînî, eşqê ji bo Xuda pakijtir û xweştir dibe. Û li nav Mem û Zîn jî wiha ye, lê ferkeke mezin heye. Li eposa Leyl û Mecnûn tenya tenê ev eşqê li nav Leyl û Mecnûn heye û tenê ev eşqê heqîqî heye. Lê li nav Mem û Zînê gelek eşqê mecazî tê de jî heye û bi taybetî eşqê li nav Tecdîn û Sitî tê de jî heye û ew bi rastî em dikarin bibêjin tenê eşqê mecazî ye. Yanî ew bizewicin û bi taybetî şewa zewicandina wan gelek li ser wê tê nivîsandin. Ji bo wî wekî li kopîzyonekê li teklîfî muzîkî wekî counterpart e. Yanî ne tenê ev hikayetê Memê û Zînê heye lê hikayetê Tecdîn û Sitî jî heye. Û ji bo wî ji bo min ez hêvîdar im ku li vir de xakê îranî tune. Carna ez bawer dikim ku eposa Mem û Zînê ji eposa Nîzamî xweştir û dewlemendtir e, ji ber ku ne tenê ev hikaye tesewuf tê de jî heye lê gelek li ser jiyana li erd tê nivîsandin. Baş e, em bi taybetî dikarin bibînin çawa li ser eşqê çi ye? Eşqê cestenî tê nivîsandin li beşa 25 a li Mem û Zînê. Ew li ser şeva zewicandina Sitî û Tecdîn dinivîse û gelek îmajên gelek metaforên li ser seksuality tên nivîsandin û ew gelekî balkêş in. Mesela Zîn wekî qibla hatiye nivîsandin û wekî Kaaba hatiye dîtin yan wekî mizgewtî Al-Aqsa tê dîtin. Yanî wekî seksuality wekî tiştekî dînî li wir tê de jî nivîsandin. Û teban wekî heyv û wekî candle jî tê nivîsandin. Yanî tiştekî balkêş e hindek wekî li nav Încîl. Wekî çi ye? Old Testament bi kurdî çi ye? Tûrat. Tûrat, belê. Li Tûrat stranê Solomon, stranê Silêmanî jî heye û ew jî li ser eşq gelek dinivîs bi gelek gelek îmajên û gelek metaforên gelekî balkêş û ew jî tiştekî dînî ye û li nav Mem û Zînê tiştek wiha jî heye. Û eşq li wir wekî nexweşî tê nivîsandin, wekî serxweşî jî tê nivîsandin û wekî ba li behr jî tê nivîsandin. Yanî gelek îmajên û gelek tev li hev in. Ne tenê yek îmajek heye, gelek îmajên tev li hev dibin û wiha em dikarin bibîjin ku eşq tiştekî gelekî tev li hev e. Û gelek bi vekirî li ser sexuality jî dinivîse. Mesela eger gava ku carê yekem ku tecdîn û sitî eşq bikin, gelek bi vekirî dinivîse. Berê dengek heye ew dibêj ku ji ji tecdînê re ew qible û keebe ye te meqsûd, nêzîkî te bûye emrê mebûd. Bi îngilîzî Your intended prayer niche and Kaaba, yanî Keebe û qible, are near at the Lord's command. Tiştê ku vekêş heye ku ew emrê mebûd tê de jî heye, yanî tiştekî dînî ye, yanî sexuality tiştekî muqedes e. Û carê yekem ku ew eş bikin, Ehmedê Xanî dinivîse, Tîra ku ji acî ber hedef bû, amaç bi sehwê te sedef bû. Amaç ku bû mehellê pêkan, dûr dane bedelkirin bi mîrcan. Bi îngilîzî, The ivory tower was right on target, the target was like a refined shell. As the target received the arrow, pearls were exchanged with coral. Yanî ew li ser sexuality dinivîse lê bi hemû metaforên din, yanî ji bo xwendevanê biçûktir ew belkî fam nekin li wir manayê çi ye, metafor in, bilam em hemû dizanin manayê wan çi ye. Tiştekî balkêşî heye ku ew metaforên hemû nizîkê metaforên dînî ne. Yanî li ser dîn, li ser Xuda, li ser Hec, li ser Kaaba gelek tê nivîsandin. Û ji bo wî em dikarin bibêjin ku eger gava ku Ehmedê Xanî li ser eşqê yanî xweşwîstî cestenî binivîse, Ew her wext dibêje ku tiştekî ji gora qanûn e. Yanî ew her wext dibêje ku sexuality li nav tecdîn û sitî bi edeb bû, ji gora şerîe bû, ji gora edet bû. Yanî her wext dibêje ku tiştekî baş e û ne xirab e û ne transgressive e. Li eynî wext mesela ew li ser Newrozê dinivîse wekî edetê mubarek. Tiştekî tiştekî îslamî dibe li nav wî ne tiştekî çawa bibêjim pagan yanî berê îslam ji wextê cahîlî ye. Û li ser Mem û Zînê jî wiha dinivîse, Bi taybetî gava ku Mem û Zîn diçin bo baxçeyê Mîrê, taban li wir gelek îmkan heye ji bo eşqê memnû, ji bo sexuality ku memnû ne ku transgressive e. Transgressive? Sinûrbezên. Sinûrbezên. Lê Ehmedê Xanî xwe dibêje ku hubê di dilan ji hudê der bû lê serheddê zerafeten kemer bû. Yanî ew dinivîse ku eger işqê wan gelek mezin jî bû û bê hed jî bû, kirdeyên wan bi hudûdên dînî bû. Yanî serhedê wan zirafetan kemer bû. Ew nexwast, ew nexwaze ku işqê wan tiştekî derbas kiriye. The love in their hearts transgressed all boundaries, yanî işq bê hudûd e, but the limit to their graces, yanî kirdeyên wan the belt is the limit. Wiha em dikarin bibêjin ku Bi giştî li nav Memûzînê de kanûnên cinsenî, kanûnên sexuality ji gora edet, ji gora şerîet in. Tenê yek car heye ku tiştekî wekî irony ye, tiştekî wekî henek e. Ew teban ew episoda navdar gava ku Mem û Zîn hevdu ji cara yekem bibînin. Em hemû dizanin ku li wê gavê Mem kurek bi cilên jinî diçe derve û Zîn keçik. Bi cilên mirovî diçe derve. Yanî tiştekî du tîpên transvestite wekî bi kelemên îro em dikarin bibêjin mirovekî jin bi cilên cin, bi elbîse cin diçe û jin bi elbîse mirovê diçe. Li her du teref û teban tiştekî ecîb e ku xortek korekê din dibîne û gelek işk bi eynî wext tê re heye û keç keçike din dibîne û işk ji bo keçik heye û teba wekî henek e, wekî şaka ye, lê tiştekî balkêş e ew kanûnên cinsenî li wir tê de çawa tên dîtin. Û em dikarin bibêjin ku mesela rojek wekî Newroz, em dikarin bibêjin bi Baxtîn ku tiştekî wekî karneval e. Yanî ew careke gava ku kanûnên giştî û li vir kanûnên sexuality ne wekî wextên din in, mirov dikarin tişt bikin çawa ku ew bi giştî nekarin bikin. Yanî it's a reversal of the laws. Pêçewanê. Pêçewanê yasakan. Û em dikarin bipirsin jî eger li wir li vê beşek ev bi rastî zehmet e bi Kurdî. Çawa em dikarin bibêjin ku mumkin e ku em bikarin bibêjin ku kanûnên cinsenî, kanûnên sexuality ên klasîk tê de belkî tên zayîftir kirin. Û belkî hûn jî karên Judith Butler nas dikin. Ew teoriya navdar li ser sexuality û li ser nasnameyê cinsenî nivîsandiye. Ew dibêje ku li mirov de ya tiştekî nasnameyê cinsenî tiştekî tebîî naye û tiştekî çi ye? Sazkiraw, constructed. Constructed li ne tenê constructed e but performed. Yanî li nav Kurd e tişte. Yanî ne li nav mirov tiştekî tê de heye, li mirov zatê cinsenî tune. There's no hidden gender essence. Bilam gender wekî tiştekî performed e. Em dikarin bipirsin eger wiha li vir jî wiha ye. Yanî eger li vir kanûn û normên cinsenî tê de tên zayîfkirin û wekî performance Memê û Zînê wekî çi ye subversion e. Tiştê girîngtir jî heye ku li nav hêzebûn yanî çi ye dayîne ji bo Sitî û Zînê ew jî carek ew pîre jin e lê yek car bi cilên tebîbê diçe derve û ew wekî li vir tê nivîsan şubhê Luqman yanî şubhê tebîb yanî şubhê mirovê ye. Yanî li wir jî tiştekî carekê din ew transvestite, transvestism heye. Yanî du car li nav Mem û Zîn ev tişt tê nivîsandin. Wiha em dikarin bipirsin eger li Mem û Zînê de transgressive beloveds heye. Yanî mehbûbên ladanî, transgression yanî beyond the boundaries. Tiştekî gelekî balkêş heye ku hey hêzebûn dibêje gava ku Zîn û Sitî dibêjin a me du keçikên gelekî xweş dîtine û em ji wan gelek hez dikin. Û li wê wextê hêzebûn dibêje a lê ew ne mumkîn e. Ew ne ji gora kanûn e, ne ji gora tebeî ye. Ew dibêje ku it's no valid coinage. Bi Kurdî nizanim niha çi ye lê ew dibêje ku Mecnûn ku nebit edîle Leylê, Leylê ku dikit bi Leyl meylê. Yanî if Majnûn were not Leyla's opposite, how could Leyla be inclined to Leyla? Yanî li vir heyzebûn dibêje jin nikare bi jin hez bike. Em nikarin yanî tiştek wekî homosexuality tê de niye. Yanî ev îmkan niye. Li niha tiştekî gelekî balkêş heye. Yanî li eynî wext em dizanin ku Tacdîn û Mem ji du xurt gelek hez dikin. Û li wir tiştekî tam muxtelif heye. Mesela Mem û Tacdîn. Dibînin ku du şehlewendê Şedad îro li vir li vî xelkî bûne celad. Today two merry and fierce lads have become executioners for this crowd. Yanî gava ku Zîn û Sitî wekî xort diçin li bajêrê Cezîre Botan, teban ti kes nizane ku ew bi rastî keçik in. Û Mem û Tacdîn jî nizane ku keçik in û bawer dikin ku xort in. Û hemû dinivîse û hemû dibêje ku du mîlek, melek ziyad dildar in. Û li vê wextê Xanî dinivîse ku ji husmê van xezalan, yanî ew du xortên ku bibînin û hez dikin, rexme kete qelbê wan rewalan. So due to the beauty of those two gazelles, compassion filled those boys' hearts. Yanî Zîn û Sitî bi cilên xurtî wekî du xezalan tên nivîsandin. Wiha em dikarin bibînin ku li nav Memûzînê de Tacdîn û Mem ji du xurt gelek hez dikin. Em dikarin bipirsin û biborin belkî tiştekî provokatîf e, li Memûzînê de homoseksuality tê de heye. Yanî du mirov, Mem û Tacdîn ji du xurtên xweş, ji du xezalan gelek hez dikin. Û li eynî wext gava ku hêzebûn ji Zîn û Sitî re bibêje a ew gelek xirab e, jin dikare bi jin hez bike, li eynî wext em ti tişt li ser Mem û Tecdîn wiha nabînin. Yanî ti kes nabêje ku mirov nikare ji xortek hez bike. Û li eynî wext li ser hevaltiya, birayetiya li nav Mem û Tecdînê gelek li ser eşq tê nivîsandin. Mesela ev Merixî Xanî dinivîse ku Mem ji Tecdîn eşeke temam bû. Yani bi vekerî li beyt 462 wiha dinivîse ku Mem û Tecdîn eşik in. Ne tenê bira ne, ne tenê heval in, lê eşik in. For Tecdîn Mem was a perfect lover. Yani li nav Mem û Tecdîn jî eşik heye, eşq. Ew her du ciwan li carekê din dinivîse welek eşik. Yek û li vir gelekî balkêş dibe, li vir jî li ser Leyla Mecnûn dinivîse. Yek Qeysê zimanê, yekê Leyla, yek Wamikê Esir û yekê Ezra. Ez nizanim li kîjan beytê lê li wir li 462 nizîk e. Yanî gava ku hêzebûn dibêje ku Leyla nikare bi Leylê hez bike, li eynî wext li nav Tecdîn û Mem tê nivîsandin ku yek wekî Mecnûn û yek wekî Leyla ye. Yanî li wir bi vekerî li ser eşqê li nav Tecdîn û Memê dinivîse û bi vekerî dibêje ku ew ne tenê birayetî yan ne tenê eşqî wekî li nav bav û kurê wî ye. The two youths were each other's lovers. One was the Qais, or the Majnun of the age, the other was its Layla. One was its Wamek and the other was its Ezra. Lê divê em bi vekerî bibêjin ku ew ne tiştekî sexuality ye, ev eşq wekî hevaltî ye û ew tiştekî bi şeref e û wekî tiştekî bi şerefî tê dîtin, divê em li ser divê ew tîpê eşq li wextên zehmet û li problem li muşkila wiha du heval û du eşq dikarin hev du alîkarî bikin. Ew hiç li ser sexuality li nav Memê û Tecdînê nenivîse. Yanî ew ne tiştekî wekî lîwat e, ne tiştekî wekî ûbna ye, tenya eşq e. Yanî tiştekî bi şeref e. Û wiha em dikarin bibînin bi mefhûmên mejûyî sexuality, em dikarin bibêjin ku ev hikaya berê homosexuality bû. Yanî li wê wextê homosexuality gava ku em wî îro nas bikin, li wê wextê tune bû. Ev çi ye? Yanî niha em li ser homosexuality wekî halek dinivîsin. Yanî bi Kurdî helûmêrj wekî çonayetî, yanî tiştekî li nav mirov, li nav jinik e. Yanî it's a physical, physiological condition. It's a medical condition. Lê berê wextê modern li Ewropa û li dünyayê İslamî jî ne li ser ew hal yan helûmêrj. Nebû nivîsandin. Ew wekî kirde yanî wekî emal hatiye nivîsandin. Li wê wextê mesela lîwat ne hal yanî ne dirûmek bû lê action. Ji bo wî tiştekî ji bo re şerîet xerab bû filan lê ew mefhûmê homosexuality tenê tiştekî modern e. Li sedsala nozdehan hatiye avakirin û ew bi rastî tiştekî nû ye. Û mesela ew ne tenê li edebiyata kurdî ya klasîk wiha ye, mesela li wir pirtûkeke navdar li ser edebiyata erebî ya klasîk ji sedsala sêzdehan heta hejdehan ew jî gelek bi gelek şaîr û gelek helbest dinivîse çawa hal û kirdeyên homoseksuel li nav edebiyata erebî hatine dîtin û aynê tişt li nav edebiyata farsî ya klasîk û edebiyata tirkî ya klasîk hatine nivîsandin. Yanî ew norm û kanûnên seksualîtî li wextê klasîk ne wekî îro ne. Tiştekî gelekî balkêş û muhîm e û bi taybetî ew ferqî li nav hal û kirde gelekî balkêş li wir e. Û em tiştekî gelekî balkêş li Molla Sadra jî dibînin. Ew li wir jî dinivîse ku işkê ji bo xurtan îşaretekî hedar e, yanî îşaretekî medeniyet e û ji bo wî li nav gelên wekî Kurd û Tirkmen ev işkê ji bo xurtan tune. Yanî tiştî balkêş e ku li sedsala hevdehan gava ku Molla Sadra Şîrazî jiya, li wê wextê işkê ji bo xurtan wekî tiştekî noble, tiştekî bi şerefî hatiye dîtin û teban îro ne wiha ye. Lê li wextê klasîk ev normên cinsanîye û normên işk ne wekî îro bûn û li wê wextê tiştekî wekî nobility ye û li nav eposê Mem û Zînê wiha jî tiştekî bi şeref e, tiştekî noble e, tiştekî xweş e. Û li wir jî tiştekî balkêş heye, 200 sal paşê Mela Mahmûdê Bayezîdî jî dinivîse ku li nav Kurdan lîwat û vexwarina meşrûb tune. Ew dibêje ku tenê ji destê ji alî Tirkan û xelkê Îran yanî xelkê Fars vexwarin û lîwat fîlan û ûbna hatine ji bo Kurdan. Yanî li wir em dikarin tiştekî gelekî balkêş bibînin ku şexsiyetê yanî nasnameye neteweyî a cinsanî jî heye. Yanî mirov li ser ferqên li nav Îranî, li nav Fars û Kurd mesela û li nav Kurd û Ereb û Tirk fîlan dinivîsin û bi taybetî li ser seksualîtê dinivîsin. Û ji gor min tiştek gelekî balkêş e ji bo teoriyên nasnameye neteweyî. Nasnameye neteweyî ne tenê tiştekî zimanî ye, ne tenê tiştekî wekî territory yanî wekî welat yan erd e, lê nasnameye cinsanî ya tê de jî heye. Min dixwest jî bibêjim ku li nav Mem û Zînê yek tîpê işk tune û belkî hûn hemû gelek eciz dibin lê min bi rastî ev işk nedît. Hubê wetan li Mem û Zînê hîç tune. Ev gelekî balkêş e, yanî em hemû dizanin ku Ehmedê Xênî gelek li ser nasnameyên neteweyî ya Kurdan dinivîse û dibêje, dipirse çima em Kurdan serbixwe nayên, çima welatê me tune, çima em hemû wek bindest in. Lê ez li ser wê nebêjim, li ser wê qise nekim. Min dixwest bibêjim çawa nasnameya neteweyî tê dîtin li nav Mem û Zînê de. Û min dixwest bibêjim ku li Mem û Zînê de ev işqê welatê tune, yanî welat, wetan ne wekî meksûdê işq tê dîtin. Yanî ew mefhûmê romantîk e. Yanî hubê wetan wekî bi fransî patrîotîzm, bi almanî Vaterlandsliebe, bi erebî yanî hub el-wetan em kereme tenê li sedsala nozdehan li Ewropa û li welatên îslamî jî hatiye avakirin. Yanî car yekem ku kesek. Bi erebî li ser Hub el-Wetan nivîsî ji gora min Rifat el-Tehtawî ye li sedsala nozdehan û ji gora min belkî ez xelet dikim bi min berê Hacî Kadrî Koyî ev kelime Hubbî Wetan bi kurdî nedîtiye. Belkî li şaîrek berê ye lê min heta îro nedîtiye. Yanî ew jî li sedsala nozdehan e. Ev mefhûm ku welat û zimanê zikmakî meksûdeke eşq e. Ev mefhûmeke romantîk e û ew li Memûzînê de tune. Ji bo wî em dikarin bibêjin ku ev kelemê Hubê Wetan tenê li sedsala nozdehan hatiye avakirin, carî yekem hatiye gotin. Tiştê bi kêştir jî heye, li nav eposa Memûzînê de keleme Kurdistan tune. Xanî gelek li ser Ekrad dinivîse, gelek li ser Kurmanc dinivîse, ew gelek li ser zimanê kurdî dinivîse, lê li ser welatê Kurdistan nenivîse. Ji bo wî em dikarin bibêjin ku li Memûzînê de welat yanî erd û ziman ne wekî meksûdekê eşq, ne wekî meksûdekê xweşwîstî tên dîtin. Ji bo wî eger nasnameyê neteweyî yan welatparêzî di Memûzînê de hebe, ew ne tiştekî romantîk e, tiştekî klasîk e wiha bibêjin. Û ji bo wî em dikarin bipirsin çawa û çima Ehmedê Xênî bi zimanê kurdî nivîsandiye? Em hemû dizanin di xelkê de bêj ku Ekrad ye. Yanî em dikarin bibêjin ku national identity tiştekî bi gender e. Ji bo wî îro li wextê modern em dibêjin ku mesela ji bo welat divê mirov wiha wiha bibe û divê jin tiştên din bike. Bi giştî mesela mirov li neteweyîya modern wekî leşkerek e, divê ew bo xwe bo welatê xwe dikare bikuje yan bimire û jin bi giştî divê ji bo ji bo welatê xwe zarok ava bibe. Ji bo wê bi nasnameya neteweyî ya modern, nasnameya neteweyî a cinsenî tê de jî heye. Ji bo wî em dikarin bi dîroka cinsenî, bi mejûyê cinsenî, mejûyê sexuality em dikarin bibînin ku ev nasnameyên cinsenî li dîrok jî dibin tiştekî din. Baş e. Ez teqrîben hazir im. Em dikarin bibêjin ku li nav Memûzînê de gelek li ser eşq û li ser sexuality tê nivîsin lê Xanî bi giştî dinivîse ku eger sexuality hebe ew ji gora şerîet e, ji gora edet e, ji gora kanûn e. Yanî wekî normên klasîk ji gora normên klasîk e. Lê li eynî wext li eposa Memûzînê de Eşq li nav du mirovê ne tiştekê xirab e, ne tiştekê dijminî kanûnê ye û li eynî wext weke em dît me dîtiye eşq li nav du jin tiştekê xirab e. Hêzebûn dibêje ew çê nabe, ew ne mumkîn e lê li nav du xort eşq problem hîç tune. Ji bo em dikarin bibînin ku çawa li nav edebiyata klasîk û edebiyat edebiyata modern şexsiye yanî nasnameya neteweyî û cinsenî çawa ew nû bibe û çawa ew how do you say changes eşref e. Ji bo wî li nav Mem û Zînê em dikarin bibînin ferqên li nav eşqê klasîk û eşqê modern û nasnameya cinsenî ya klasîk û modern çawa ew ferqên mezin in. Destan xweş.